Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z zalimin ve's salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, îşev şeva Leyletul Qedrê ye. Şeva we bi xêr be înşallah. Rabbê alemê me ji xêr û bereketa vê şeva hanekê me mehrûm neke înşallah. Me û we bigerîne ji wan însanê ku di vê şeva hay mibarek de diayê we diqebilin û ew xêra wî hezar mehê ku di Qur'ana Kerîm de sûretê Qedr de ku hatiye behskirin. Rabbê alemê me bigerîne ji wan însanê ku xêra van hezar mehê han kar kirine me ji wan kesa binivîsîne înşallah. Û Rabbê alemê hê gelek Leyletul Qedra dîtina wê nesîbê we temaşevanan hêja bike. Û Rabbê alemê bi xatirê wê Qur'ana ku di vê şeva han de nazil bûye, Rabbê alemê me ji guneha biparêze, me efû bike, me bibexşîne. Û Rabbê alemê Tetbîqkirina hukmê wê Quranê di heyata xwe de tetbîqkirina wê nakê nesîbê me û we temaşevanên hêja bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja ez li eskeriyê bûm êdî dema ku qumandanê me dihat cihê ku em lê esker bûn te dibêjine bîrlik yekîniya leşkerî. Dema ku dihate ciyê ku em lê esker bûn yekîniya me, êdî alek dirakirin, bayrexek. Dema ku ew al daleqandî bû, eskerê wê dirê tevekî zanîbû ku qumandan li wê dirê hatiye yekîniyê. Êdî malûm e her kesî bi vî şeklî miqateyî halê xwe, ehwalê xwe, tevgerê xwe bû. Êdî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam qumandanê vê kaînatê ye. Qumandanê sultanê vê kaînatê ye. Elbet bi hatina wî jî lazim bû ku di kaînatê de hinek elamet û îşaret hebin. Her wekî wê ala ku min behs kir, di wîladeta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku hate dinyayê, Di asîmanê de stêrkeke nû çêbû. Her wekî wê alê, weke wê bayrexê. Ew stêrka li asîmana got temamê kaînatê ew stêrk dîtin got Muhammed aleyhîsselam hatiye. Hatiye dinyayê îşev teşrîf kiriye. Jixwe cihûya Yahûdiya jî bi wê stêrkê zanîbûn got Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hatiye dinyayê. Dîsa wê şevê qesr û qonaxê zalima ku wî zemanî ji te re bêjim zalimê wî zemanî, dîktatorê wî zemanî qesrê wan stûnê qesrê wanekê derizîn lerz kete ji te re bêjim qesrê wanekê. Yanî ev nakê jî da nîşandan ku wextê hatina Ji te re bêjim ketina qanûn û ji te re bêjim sîstema zalim û zordest a. Dîsa di wê şevê de di Kabê de ewan senemê di Kabê de tev ser serdeb û hatina xwarê dîsa ev nakê jî nîşan da însana ku Ew ê ew pêxemberê ku hatî, Muhammed aleyhîsselatu wesselam, û weke ceddê xwe ew jî ew ê van senema bişkîne, ew ê hukmê vî qanûnê batil ser rûyê erdê ew ê rake. Îdî bi hatina wî pêxemberî aleyhîsselatu wesselam di kaînatê de ji te re bêjim guherandin hate dîtinê. Kaînat Guherî hatina winakê mizgîniya wê da me. Te dî her wekî şair dibêje, Mest û evîndar bûn ji ter, dar û devî kevr û hecer. Erd û esman û behr û ber, ji hubba te şeq bû qemer. Îdî malûm e di kaînatê de ev tiştê han çêbûn. Malûm e evnakê Elamet û îşaretê ku ji te re bêjim ew zat. Li cem Rebbê Aleme çiqas bi qîmet e. Ew nîşanê kaînatê da. Îdî çiqa ku em bêjin li di kaînatê de ev guherandin çêbûn, ev elametê ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam cem Rebbê Aleme çiqas bi qedr e. Her wiha ewan elametê ku li ser wî, ewan mucîzê ku di ser wî de hatine meydanê wicûdê, Ew jî mezinantiya wî nîşanî me dide. Ustadê me Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî her wekî gotiye, Xweda jê razî be, dibêjin ka meyzênin. Însanekî bifikirin. Însanekî bifikirin ku destê wî dema ku kevira dixinê de kevir, Ew kevir di wî destî de zikir dikin, tesbîh dikin, bêjine Subhanallah, Elhamdulillah. Kevir dema dikevine wî destî, ew kevir têna ziman tesbîh dikin. Dîsa ew dest, eynî ew kevir dema ku ji wî destî derdikevin, têna avêtin bi bal dijminê xwe da ve, her wekî gulê topa Wanekê ji te re bêjim mehf dikin, wanekê mexlûb dikin. Xaniyê wa ji te re bêjim ew kê wa bi ser wa de tîne xwarê. Dîsa eynî dest dema ku ew tiliyê wî destî îşaretê dide heyva li asîmana, ew heyva li asîmana dibe du şiq. Dîsa eynî ew dest, ewan tiliyê wî destê mubarek. Ji her deh tiliya ji te re bêjim weke deh kaniya av jê tê. Artêşek, ordiyek ji wê ava ku ji destî wî tê vedixwin û têr dibin. Xemeyzenin ev çiqas destekî mubareke ku ev qas çişt jê çêdibin. Her wekî ev destê han ev destê han di nava dost û muhibba de zikirxaneyeke ewan kevirê ku ji te re dibêjim dikevine navê de tesbîh û zikir dikin. Lê belê li hember dijmina wekî cebilxaneyekî ye ku jê top û gule derdikevin, ji te re bêjim gulebaran dikin dijminê Rebbê Alemê. Dîsa ew dest ji bo însanê ji te re bêjim birîndar, însanê nexweş dibe weke şîfaxanekî, weke eczexanekî. Dema ku ew dest ji te re bêjim li kîjan derdî bikeve, li kîjan nexweşiyê temas bike, ew nexweşî pê re pê re baş dibe. Yanî ev dest dema ku bi qehr û xezeb rabe, ji wî destî heyva li asîmana dibe duşeq, dema ku bi rehmet û bi şefqet were xwarê, ji wî destî ava heyatê tê xwarê. Ev tev ev tev meharetê vî destî bi tenê ne, van tiliya bi tenê ne. Gelo ev dest va qas îşa dike? Ev dest, ev tilî. Gelo xwediyê vî destî, ev bedena han li cem Rebbê Alemê çiqas bi qedr û qîmet e? Ew ye? Ew ew destê mubarek ku pê re însanê ku bi wî destî re bî'et dikin, maç dikin, bî'et dikin, gelo çi însan ne mes'ûd û bextiyar in. Subhanallah. Em bêjin ha ew zat Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam li cem Rabbê alemê ew qas bi qîmet e. Ew qas bi qîmet e. Rabbê Alemê gotiye, Qul in kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Ey Muhammed aleyhisselam ji mumina re bêje, eger hûn hij Xweda dikin, tabi'ê min bibin ku Rabbê Alemê jî hij we bike. Rabbê Alemê ew qas qedir daye de îttîba'a wî hizêkirina xwe hesab kiriye. Bêîtaa wî nake, bêîtaa xwe hesab kiriye. Rabbê alemê. Îdî xemêjin ê ku ew zat bi qîmet kiriye, ev qîmeta han daye wî zatî, ha ew Qur'ana ku di vê şeva han de nazil bûye. Ev Qur'an, ev Qur'an ji wî re nazil bû ev qas qedr û qîmet dayê de. Ev Quran dîsa ew bajarê ku nazil bû ku Mekke bû qedr û qîmet da wî bajarî jî. Û dîsa. Ev kîtaba han, ev Qur'ana han çawa ku qedr û qîmet da wî, wî welatî, wî bajarî, wê heremê. Ji te re bêjim ha ev Qur'ana han qedr û qîmet da zeman jî. Da zeman jî. Ji xwe bi vê Qur'anê pêxember me got bi qedr bû. Ev Qur'ana han weke wesîqa pêxembertiya wî ye ku ji însanan re nîşan dida. Îdî ev Qur'an Zemanê ku tê de nazil bû qedir da wî zemanê jî. Ka bêjin Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de got Estaizu billah Şehru Ramadan ellezî unzile fîhil Qur'an huden linnâsi ve beyinâti minel huda vel furqan femen şehide minkumuş şehre felyasumhu. Ka bêjin dibêje ew şehru Ramadan malum e Ramazan sultanê 11 meha ye. Qedr û bi qîmet e. Çima qedrê vê mehê heye? Çûn ji ber ku unzîle fîhîl Quran. Tê de Quran nazil bûye. Ji bo vê qedrê Remezanê heye. Ji bo vê dem rojiya me di vê mehê de hatiye ferzkirin. Ji ber ku di vê meha han de Quran nazil bûye. Dîsa Rebbê alemê Qedir da vê mehê ew şeva ku Quran tê de nazil bûye ku ev şeva Leyletul Qedrê ye, Rebbê alemê qedir daye wê şevê jî. Hamîm wel kitabil mubîn înna enzelnahu fî leyletin mubareketin înna kunna munzirîn. Ka bêjin înna enzelnahu fî leyletin mubareketin. Me wê ji te re bêjim Di şeveke mibarek de me nazil kiriye. Ev şeva Leyletul Qedrê ji ber çi xwedî qedr e, xwedî qîmet e? Ji ber çi xeyrun min elfî şehrîn e? Ji hezar mehî bi xêrtir e. Ji ber ku di vê şevê de Quran nazil bûye. Quran nazil bûye. Êdî Quran e zemana, mekana, însana bi qedr û qîmet dike. Zemanê, qedr û qîmetê zeman û mekana bi Quranê ye. Em bêjin Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye, Fe inne hamaletel Qur'ani fî zillillahi yewme la zillun illa zilleh ma'a enbiyaihi ve asfiyaihi. Hamaletul Qur'an ê goya Qur'anê hemil dikin, însan in, ji goşt û çerm in, lê belê Qur'an we bi qedr û qîmet dike. Ew însan wê roja ku ti sî tune ne ji xêrî siya erşê Xwedê pê ve, cem tevî enbiya û tevî esfiyayê qencê Xweda di bin siya erşê Xwedê de. Allahu Ekber. Îdî ev Qur'an e ê ku ê ku qedr dide însana. Ê ji tarîtiya zulm û kufr û nîfaqê derdixe qenciyê başiyê. Ê ku riya hîdayetê nîşanî însana dide Ev kîtab e. Ev ev kîtaba han xwesteka me ji Rebbê Alemê, duaya me ji Rebbê Alemê cewaba wê ye. Dema em Fatihayê dixwînin em bêjin çi? Em bêjin Îhdîna sîratel mustaqîm. Ya Rebî tu riya rast, riya hîdayetê tu jî nîşanî me bide. Em nizanin. Em me riya xwe şaş kiriye ya Rebî. Em nav tarîtiyê de ne ya Rebî. Tu riya qenciyê Başiyê şanî me bide. Me ji Rebbê xwe re me di Fatihayê de me dua kir. Ne wisa tey Fatiha dua ye. Îhdîna sîratel mustaqîm. Îhdîna. Rebbê alemê cewab da me di sûrê Beqere de. Got ey evdê min î got riya hîdayetê digerin. Ey evdê min î got nava tarîtiyê de nok bûne. We ji min hîdayet xwest? Ha, ez ê vêga cewaba pirsa we, ez ê ew dua we, ez ê ez ê cewaba wê bidime we. Çi ye cewaba we nekê? Zalikel kitabu la raybe fîh huden lilmuttaqîn. Ha ev kitab e. Ew hîdayeta ku we xwest a di vê kitabê de ye. Huden lilmuttaqîn. Hîdayet vir de ye û la raybe fîh. Tê de ti şek û şibhe tune ye ku ev kitaba han kitaba hîdayetê ye. Rabbê Alemê cewaba me di wê sûrê Beqere de, me di Fatihayê de me ji Rabbê xwe xwest, Rabbê Alemê di Beqere de cewaba wê nekir. Malûm e ilmekî Quranê heye munasebeta navbera sûre û ayeta de. Munasebeta ku ji te re bêjin piştî Fatihayê Beqere hat, ha ev e. Rabbê Alem me jê xwest, Rabbê Alem me di wir de cewaba me da. Ey evdê min ku te hîdayet xwest, te ji min hîdayet xwest, ha hîdayeta te di vir de Zalikel kitab, zalikel kitab la reybe fîh. Tê de şike, şek û şibhe û guman tune ku hîdayet e. Hîdayet e. Îdî ê ku hîdayetê nîşanê me dide ev kîtab e. Ha ji ber ku kaînat bi vê Quranê bi şeref bû. Zeman û mekan bi vê Quranê şeref bûn. Ne eyb e, ne şerm e ku ew însan ji vê şerefa han mehrûm bimêne. Ji vê şerefa hanekê mehrûm bimêne. Ji ber vê yekê neyarê Îslamê, neyarê Quranê va 1400 çiqas sal e xwestin ku me û me ji vê Quranê me dûr bikin. Sênc û benda bixin navbeyna me wê Quranê ji bo xatirê ku hîdayeta wê nekê me neke me nexe ser riya hîdayetê. Mesela di wî welatê me de di welatê me de ji te re bêjim bi sala Qur'ana me qedexe kirin. Piştî piştî cumhuriyetê 3000 mizgeftê me firotin ewan zaliman. Laneta Xwedê li wa be. Ezabê we zêde be înşallah. Cehennemê de herî tebeqa xwar kîjan e? Derkil esfel. Rabbê alemê wan eke di wir de tevî Fîrewn û Nemrûd û Hamana bişewitîn înşallah. Evan zalima xwestin go ne ne zalimê zalimê welatê me tenê. Zalimê dinyayê tev. Kemê jenin dîsa di wî di wî zemanî de ev meclîsa İngilîziya Dibe meb'ûsekî wa ye diraje Quranê wisa nîşan dide. Dibe heta ku ev Quran di destê Mislimana de em nikarin hakîmî wan nekin bin. Em çi bikin çi nekin lazim e em vê Quranê ji nava we derxin, em Mislimana ji Quranê em em sar bikin. Bedî'uzzeman vî alçaxî vî alçaxê hanakê Ev gotina wî dibihîste, malum e Bedî'uzzeman e, ji ti kafira re tehemula wî tune ye. Dibêje ez ê, ez ê. Ew, ew Qur'ana ku weke tavê ye, tavê ye. Ji te re bêjim di hukmê tavê de ez ê, ez ê wê Qur'anê îsbat bikim ku kesek nikare vê Qur'anê bitefîne. Ez ê vê îsbat bikim. Yani çawa ke bêje tav bi pifa însana ditefe, dikarî mumkî bitefînî, agirkî bitefînî pifa xwe. Tav nayê tefandin. Ez ê îspat bikim bêje Xwedê jê re Bediuzzeman û îspat kir jî elhamdulillah. Zalim aciz man. Ji eciziyeta xwe wî wî koçber kirin, nefî kirin, surgun kirin. Wî xistine hepsa de. 30 salî welat welat, bajar bajar gerandin wî. Wan însanê zalim. Lê belê elhamdulillah dîsa muweffeq nebûn. Ev Quran di bin bin hîfza Rabbê alemê de ye. Inna nahnu nezzelna zikre ve inna lehu lehafizun. Ev zikra han, ev Qurana han me nazil kiriye, em ê muhafaza bikin. Ti carê kesek nikare vê Quranê biguherîne. Elhamdulillah, subhanallah ev Quran Quran ev kelamê Rabbê alemê ye. Qemê jenin bi erebî ye rast e. Erebî ye lê erebiyeke ku xasê bi Rabbê alemê ye. Di Quranê de însîcameke wisa heye. Însîcameke wisa heye. Eger tu kelîmekî wisa jê derxî ew manayê wê xirab dibe. Tu nikarî biguherî. Tu nikarî herfê wê cihê biguherî. Heta herekê wê neke tu nikarî biguherî. Wisa ew ahenga wê neke tu nikarî xirab bikî. Û ji xwe elhamdulillah Misliman ji xwe bi vê nake zanin. Însanê bêbawer jî ew bi xwe ji dema Quranê dixwînin wisa ew tesîra wê nake li ser wan çêdibe. Xemê ji derê Seyîd Qutub Xweda jê razî be. Careke din min ji we re got ku ez ne şaş bim. Belkî dubare bi heqê xwe helal kin. Diçe Amerîkayê di gemiyekî de ne roja înê ye. Dibe kam ê xutba xwe bikin. Malum e gelek Misliman hene. Ew jî dikeve derkeve wisa pêşiya gemiyê, keştiyê li wir mêj dike xut. Îdî Seyîd Qutub xutbê dide. Piştî xutbê pîrekeke Îngilîz tê cem Seyîd Qutub. Dibe di nav xeberdana xwe de te çi ştek got, çiqas xweş bû. Got min çi got? Nizanim got. Ê got te Îngilîzî ez min Erebî xwend te çawa te fêm kir? Got nizanim. Werhasil fêm kir ku ew di nava xeberdanê wî de ew Quran bala pîrekê kişandiye. Quran ew Quran xweşa wî. Seyid Qutb bêje ma ev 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 cumla hemû eynî ev bû. Wayî dibêje bêje na ne ev bû ne ev bû ne ev bû heta got tê wê ayetê dibêje ha ev bû. Îdî ev Quran zaman û mekana însana bi qîmet dike. Û qedrê Pêxemberê me aleyhîselatu weselam bi vê ye. Û mucîza herî mezin mucîza Pêxemberê me jî Quran e. Te dî muşrikê Mekkê dema ku Pêxemberê me aleyhîselatu weselam pêxembertiya xwe îlan dike dibêjin, Estağfirullah, Weqalû lewla nuzzile aleyhi ayatun min rabbih. Malûm e ayet hem mana ayetê Quranê tê hem mana alamet û mucîze. Yanî mucîzeke vî pêxemberî. Alameteke alametê pêxembertiya wî ka çi ye? Ka tiştek neaniye bi xwe re? Êdî Rabbê Alemê dibêje dibê qul. Ew dipirsin Rabbê Alemê cewaba wan de ji wan re bibêje Înnemel ayatu indallah ve innema ene nedîrun mubîn. Ew ayet û mucîzeyê ku hûn dixwazin ew li cem Rabbê min in. Tiştek destê min de tune ye. Ez tenê ez we şiyar dikim. Îca ji wan re bêje Ewelem yekfihim enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim inne fî zalike le rahmeten ve zikra li qewmin yu'minun. Dibê qey ma ne besî waye ev Qur'ana ku me nazil kiriye. Eger mucizê dixwazin a be aşkere Qur'an. Qur'ana muciza mezin. Demek ki Bediüzzaman rojekî dibê wisa yek tê balê dibê ya ustad bika kerametkî nîşanî min kerametekî. Ustad jî dedixe Rîsale-i Nûr. Kitabeka û nivîsandî. Malum Rîsale-i Nûr jî tefsîra Qur'anê ye. Bê ji te re Rîsale-i Nûr. Ya bi ez ji te mucîze dixwazim. Bi nana ji te re bi ji te Rîsale-i Nûr dika mucîzek nîşanî min bide. Ustad dibêje dibê zanî halê te weke halê kî ye rewşa te. Dibe weke zarokek tevî bavê xwe here dikana zêrcî zêra difiroşe. Îca dibê dibê yek jê re ji bavê bav ji kurê xwe re dibêje bila ji te re vî zêrî ez ji te re ez xelat dikim hediye dikim. Dibe kurik çavê wî balonek balon balonek di li hundirê dikanê de ye baba kayê balonê bide min. Bi law ji te re zêr dibêje baba balo. Law ji te re zêr bi balo. Dibê ez tefsîra Quranê didime te, tu ji min balona dixwazî. Îdî Rabbê alemê mucîza herî mezin ku dabû pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji te re bêjim mucîza Quranê ye, ew nakê ji însana re şandibû. Îdî Quran bi xwe mucîze ye. Mucîze hem hem di hem di lefzê xwe de mucîze ye. Hem di mana xwe de mucîze ye. Îbnî Atiye heye ev alimkî îslamê ye. Dibê Quran kîtabeke wiha ye ku eger tu peyvekî, kelîmekî ji cihê wê tu derxî, tu bixwazî ku kelîmeke em bêjin munasîbê wê bixî şûna wê de. Dibe tu temamê ereba bidî hevdu, tu nikarî kelîmeke munasîbê wê bixî şûna wê de. Hîn malûm e di her zimanî de Em bêjin kelîmenin hene ku dikaribî wê merama xwe pê bînî ziman. Tu wê rakî kelîmeke dî bixî şûna wê de. Tê mesela di zimanê kurdî de ez dibêjim li min meyzêne. Li min meyzêne. Li min fekre. Li min birêne. Em bêjin ez van çend kelîma mesela bêjim weke vî. Mîna vî, fenanî vî. Em bêjin çend kelîma dikarî peyvika di eynî maneyê de te îstîmal bikî. Li di Quranê de ev tune ye. Di Quranê de eger tu kelîma wî derxî, kelîmeke tu bixî şûna wî de, temamê ereba tu bînî cem hev, tu nikarî kelîmeke dî bixî şûna wî de. Ev nakê ji te re bêjim ew ka Quranê. Îdî Quran Quran ji te re bêjim wesfekî wê dî jî heye. Quranê kî dixwîne jê fehm dike. Kîtabeke wisa ye însanê ewam ku ilmê ew qas dixwînin ji xwe re dersê distînin. Însanê ku ji te re bêjim alim in dixwînin ew jî ji xwe re dersê distînin. Lê belê her kes li gor qeweta xwe jê distîne. Li gor qeweta xwe jê distînin. Yanî qeweta te çiqas hebe em bêjin. Em bêjin ev bardaxanekê ev qas kare av tu bixiyê de, beroşek çêtir karî ava zêdetir bixiyê de. Her kes li gor ji te re bêjin ewka xwe, qabiliyeta xwe ji wê Quranê dersekî distîne. Ji wê Quranê dersekî distîne. Îdî Ustad Bediuzzaman jî Xwedê jê razî be got vê mijarê de gelek xeberdanê wî jî hene Xweda jê razî be. Îdî her însanekî li gor qabiliyeta xwe ji wê Quranê dersê distîne. Înşallah em ê navberekî bidine degerê temaşevan hêja. Piştî navber dîsa em ê mijara xwe bidomîn. Gelê temaşevan hêja piştî navberê dîsa bi hev dûr re ne. Îdî me got Quran kelamê Rabbê alemê ew Qurana ku di vê şeva Leyletul Qedr de ku nazil bûye ku qedr daye vê şevê, qedr daye însaniyetê Qurana pîroz, Qurana kerîm. Rabbê alem me ji xêr û bereketa wê nake me mehrûm neke înşallah. Her wekî tê dema ku em xitmê em dixwînin em bêjin Allahumma zeyyinna bi zînetil Quran û ekrimna bi kerametil Quran û şerifna bi şerafetil Quran û elbisna bi xîlatil Quran û weneccina minen nîrane bi şefaatil Quran. Rabbê alemê me ji nîranê me ji ezabê xwe bi şefaata Quranê xilas bike înşallah. Dî malûm e Quran bi her tiştê xwe mucîze ye. Her tiştê xwe mucîze ye. Bi her tiştê xwe însan bi xwendina wê, bi mana wê her tiştê xwe mucîze ye ku kelamê Rabbê alemê ye. Ez dixwazim ez îşev ez mîsalekî bidim we. Mîsalekî. Ev mîsala han mucîza Quranê ya ku îro hatiye meydanê. Îro. Îro di vî zemanî de me însanê vî zemanî ev mucîza hanekê me dît. Rabbê alemê em bêjin beriya 1400 û çiqas sal piştî 1400 û çiqas sal ev mucîza hanekê sala 1984 de di dergiyekî de kovarekî de alimkî fennê Ev mucîzehanekê ji te re bêjim keşf kiriye. Yani evî însanê han heya wî ji Quranê tune ye. Ca reberon bi qeym hênû dîtiye. Lê belê Quran 1400 û küsur sal berê ev mucîzehanekê ez ji te re bêjim îspat kiriye. Ez ê vêga înşallah ayeteke Quranê du heb mucîza ez ê ji we re bibêjim înşallah. Piştî we ev mucîzehanekê we dîtin Înşallah di mala xwe de hûn û malbata xwe tevî bi xêra xwe tekbîrekî bidin. Tekbîr. Ya ewil ev e. Malûm e di Qur'ana Kerîm de sûretek heye, sûrê Enkebût. Enkebût mana tevnepîr e. Pîrik tune örümcek, tevnepîr. Di vî sûrê han de Rabbê Alem Rabbê Alem Estaizu billah dibêje, Meselul-lezîne ittexezû min dûnillâhi ewliyâe kemeselil-enkebûti ittexezet beyten ve inne evhenel buyûti lebeytil enkebût lew kânû ya'lemûn. Rabbê Alemê di vê ayeta han de di zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de Ewan însanê ku ji te re bêjim ji xeynî xwe da dîn nedî neqandine, rê nedî neqandine. Ewan însanê senemparêz. Ewan însanê ku ji dev ji xwe da berdane hinek îlah nedî, hinek rê nedî ji xwe re neqandine. Weke vî zemanî jî ewan însanê ku qanûn û nîzama Rebbê alemê, qanûna şerîetê ku qebûl nakin, Li pey dîn û ol ne batil go diçin. Rabbê alemê dibêje mîsala wan, Meselul-lezîne ittexezû mîn dûnîllâhi ewliyâ. Mîsala van însanê ku ji xeynî Xweda ji xwe re dosta digirin, rêna digirin, çi bibe re bibe ji xeynî Xweda. Dibêje kemeselil enkebût. Dibe weke mînaka wan, mîsala wan weke mîsala Tevnepîrê ye. Konê tevnepîrê. Te dît malûm e tevnepîr yanî pîrik ji xwe re konek yanî xanîkî çêdike. Bi çi çêdike? Bi wî bi wî îpê xwe bi wî benê xwe çêdike. Benek wisa zirav e ku hima tê xuyakirin. Dibêje Rebbê alemê dibêje mesela we neke weke wê ye. Yani însanekî ji te bêm tevnepîrê ji xwe re bike xanî, bike mal. Ji wî însanê ehmeqtir însan heye? Însanê ku xwe bispêre însan nedî, dawe nedî, rê nedî û wan ji xwe re bike dost û yar û heval, dibe her wiha weke însanekî ku ji xwe re konê tevnepîrê ji xwe re bike xanî. Dibe însanê ku ji xeynî xwe da rê nedî ji xwe re bineqîn, mîsala we weke wan e. Yani di vê ayeta han de derî çawa ew konê tevnepîrê çawa em bêjin ew. Benê wê nakê wisa zirav e, çiqas em bêjin wisa riziya ye, ji te re bêjim wisa zeîf e, dibê her wiha ew jî wisa ne. Îdî di wî zemanî de însanê wî zemanî ji ayetê ev fêm kirine. Ka bêjin kesekî newetiye ev ayet çi dibêje? Ev ev nakê mana vê çi ye? Evan însana zeîfî û neqenciya rêyê batil bi vê ji xwe re fehm kirine. Îdî dike ez ê werim mucîza di vê ayetê de çi ye, mucîze çi ye? Em ê çi fehm bikin? Yanî di vî qernê 21î de em ê çi fêm bikin? Ka bêjin malûm e di zimanê erebî de kelîme û peyvikê ku ji bo zilama têne îstîmalkirin û ji bo pîreka têne îstîmalkirin cihê cihê ye. Tirî di zimanê kurdî de jî heye. Em ji bo pîreka em kelîmene mesela em bêjin wê wî wê wî wênakê mana pê wînakê mana zilam. Weke wênakê kelîmene me kurdî jî hene. Êdî zimanê erebî de fi'la madî heye. Fi'la madî ew kelîma ku fi'la ku ji bo zemanê derbasbûyî tê îstîmalkirin. Mesela tu bêje ez çûm, çûme mal, çûm. Ya jî ez çûme hecê. Xwedê nesîbê we tewa bike înşallah. Min xwarin xwar. Ji te re bêjim min perê wî da zemanê derbasbûyî de. Di erebî de ew kelîmeyê ku ji bo vî zemanî tên îstîmalkirin Jê re tê gotin fi'la madî. Îdî ev fi'la han jî ji bo pîreka kelîmeke cihê tê îstîmalkirin ji bo zilama cihê. Îdî vê ayeta han de bi îttexezet beyten. Eger bêje îttexeze tê fehmê ku zilam e. Eger bêje îttexezet Tê mane ku pîrek e. Îda di vir de el-enkebût ji bo wê îttexezet peyvika kelîma îttexezet hate îstîmalkirin. Yanî tê manê çi ye? Yanî ew tevnepîra ku wî konî çê dike pîrek e yanî serê bêj mê ye. Mê ne nêr e mê ye. Kam bêjerin? Ilma ilmê îro sala 1984 a de kovarek heye dergiyek navê Kosmos e, Kosmos. Di vê dergiya han de hatiye ilma îro fenê îspat kiriye ku konê tevnepîrê tevnepîra mê çêdike ne ya zilam çêdike. Rabbê alemê beriya 1400 û kusûr salî gotiye îttexezet. Min mucîza Qur'anê ya. Fenna îro kemê ne 1984 hê nû îspat kiriye. Ev mucîza yekemîn di vê ayeta han de. Ya diduwa bije we inne ewhenel buyûti le beytil enkebût. Got vê ayetê de got Ew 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 konê tevnepîrê herî xanî û mala riziyayî gosa ne saxlem ne zexm ew e. Malûm e bayek were tu yê gosa xira kir. Yanî maddeten maddeten ew nekê ji te re bêjim riziyaye te mesela ne ne saxlem e. Ji te re bêjim yanî te dît malûm e ji bo bayê ji bo baranê Ji bo ji te re bêjim ew kê sermayê tu nikare ji wê ji xwe re bikî mal. Tê malûm e însan ji bo çi ji xwe re xanî çêdike. Tê xaniyê temamê heywana temamê heywana tu de bala xwe diyê de em bêjin hewza wan eke ji sermayê dike ya jî ji baranê dike ya jî ji afatê dike wisa girtî ne. Lê belê bi tenê ya tevnepîrê ne wisa ye. Ew vekiriye her çi li meydanê. Yanî di vê de ew hene tê mana wê. Ew hene tê mana wê nek. Yanî ji te re bêjim yanî madeten riziyaye ji te re bêjim ne saxlem. Di vir de ayeta Qur'anê tiştekî dî jî têne meydanê. Ew hene li buyûtî ya herî rizî ew. Gelê temaşevan hêja di dinyayê de temamê xaniya Ji te re bêjim ji bo însan xwe muhafaza bike, ji te bêjim xwe xwe biparêze çê dikin. Lê belê tevnepîr ji bo xatirê ku bikuje xaniyê xwe çê dike. Ka bêjin. Ev tevnepîr te dît çi tê xaniyê wê nake dikuje. Dibê ewqas ev tevnepîr ewqas te bêjim xaniyê wê xaniyekî ew hene. Dibê zemana ku nêrê wê tê te mê û nêr. Tê em tirî carna ji bo heywanan bêjin gon dixwin. Zemanê ku ew tevnepîra nêr ji bo xatirê ku were tevnepîra mê jê gon bixwe lazim e were konê tevnepîrê. Gotê wê dirê dûrê huzra we pê gon dixwe ew tevnepîra mê pêre pêre pê ve dewê dixwe. Nêrê xwe dixwe. Got xwe xilas kir xilas kir, xilas nekir wê dixwe. Ayet vê jî îspat dike. Ew hene li buyûtî. Di dinyayê de ti xaniyê wisa got ji bo nêrê wê, weke ji zilamê wê nekir, ji bo zilamê wê neke bi xwe jî ew qas bi tehlûke ye. Ew hene li buyûtî ye. Îdî Quran van her du mucizê hanekê di vê ayet han de îsbat dike. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bêjin piştî çiqas hezar sal ev Quran mucize hanekê nîşanî me da. Ka bêjin ev tê çi manê? Yani çi dewr û zeman derbas bibin jî Quran nûbûna xwe winda nake. Di her esr û zemanî de kîjan zeman û dehr werin jî Quran xîtabê wan dike, Quran besî însaniyetê ye. Kîtabeke dî ji me re nelazim e. Ji me re nelazim e kîtabeke dî. Eva 14 kusûr esr in em bi vê Qur'ana han em emel dikin. Û û têra me kiriye ew ê bike jî înşallah. Me ti carî me ti carî ji bo meselê xwe me li qanûn û rêz nedî em negeriyane. Em neçûne devê deriyê xelqê. Ka qanûnê xwe bidine me. Em qanûn bidine wanekê. Çî lazim e? Bere werin. Em ê bidine wanekê. Kî edaletê dixwaze? Wekheviyê dixwaze? Kî ez ji te re bêjim ez ji te re bêjim zengîniyê, dolemendiyê dixwaze? Kî dixwaze zulmê xilas bibe? Kî kî ji ber ber zalima em bêjin bihîtiye? Bere werin ev qanûna îlahî Qur'ana Kerîm temamê pirsgirêka çareser dike. Kî meselê xwe temamê cewabê bersivê mesela dê Qur'ana hanekê de heye. Îdî ev ev min mînakek da weke vê hê bi sada mînak hene ku fennê îro hê nû îspat kirine Qur'an beriya vê bi 1400 salî îspat kiriye. Ev dînê me ye. Wê pêlê em çûne mehrekî Îdî ji min re got mehreke ye were vir. Ez çûm min meyzan zave Müslüman e ji însanê me ye ji însanê Tirkiye lê belê bûk file ye Hollandî ye. Min got ji min re negot te pîrek ne Müslüman e. Ku me qey mesele ye min got ne mesele ye. Yanî mehra ehlî kîtab caîz e lê belê ez nakim. Çawa dem ez nakim yani ez nakim. Ez nabêjim heram e. Kerem kin hûn karin bizewicin. Lê her însanekê dî re bêjin. Got çima tu nakî? Ya min got prensîbim ez nakim. Yanî sebebê nekirina min jî ev bû. Min kî dîtiye go go wilo mehr kiriye peyre ew nekê ji rê derketî. Ew jî bûye weke wanekê. Îca min got ez nakim ew gûne ya nake. Ya pîreka Hollandî şaş ma çima ez mehrê nakim. Em jî hinek Hollandiya min heye wisa ez karim xwe înşallah hinek hinek îfade bikim. Min jê re got min got ez nakim got çima min got gerek te Misliman bibî. Got tê Misliman bî got na ez nabim. Hinekî sekinî min got Hermet ez çek ji te re bêjim. Got çi ye? Min ka mêjene Vêga ferqa me û te tune min got em ya. Em û we em ji eynî kaniyê em tên. Xwedayê me û we yek e. Tiştê ku em dixwazin em û hûn em eynî tiştî dixwazin. Ferqa me çi ye? Em dibêjin bi pêxembertiya pêxemberê we pêxembertî bi dawî nebûye, piştî pêxemberê we pêxemberekî diyar kir. Ev e. Min got vêga hûn li ba we min got dizî ne tiştekî xirab e got belê. Min got ma em bêjin kuştina însana got belê. Min got xapan got belê. Min ji mar ji mar ji mar ji mar. Min got em jî enî çi dikin. Min got em bêjin îbadet me me hene. Em em mêj dikin xwe digirin. Min got em jî ew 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 Rabbê ku Îsa aleyhîsselam pê îman anî em jî pê îman tînin. Welhasil tiştê ku qeweta min wisa ew ku min jê re min got. Min got em bêjin Îslam ev e. Min got ez ê ji te re tiştekê bêjim. Min got ez ê vêga em ê mehra te bibirim. Ev Hollandî bi alîmentasî dibêjin. Ji mehrê re. Tê malûm e ji bawanekî Piştî ku ji hevdu qetiyan, tu em bêjin mehkeme bikin, mehkeme nefeqa wa dide wanekî. Min got Îslam dema ku hê nû tu mehrê dikî dibê nefeqa wê bidiyê te. Dêka hûn hicab nû dikin bêjin tiştek tune. Dema ku tê tê mesela berdanê tu ew bê bi Xwedê bela xwe bide te, min zanîban xwe ev te dizewicîm. Here ji vê derê mala min falan û hevdu ew dikin hevdu berbat dikin. Wê hingî ew ê kî nefeqê bide û ev qas e. Lê belê Îslam bêje mehra wê pêşî bidê. Mukamê Îslam çiqas qedir dide pîreka. Min got Îslamê tu ne mecbûr î tu bişixulî. Ev zilam mecbûr e li te meyzêne. Were hesibim got pîrek şaş ma. Min dî sekinî Ku gerek ez çi bêjim ku ez Misliman bim? Min got tê bêjî eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammed abdû ve resûl. Wala pîrek got îca hêstira ji çavê min hate xwarê. Hêştir çavê min hatine xwarê elhamdulillah. Misliman bû min got bêya kerem ke ez ê mehra te zê birim. Wala me mehra wê kê birî em hatin. Xemêzên beriya 1400 salî Evan însanê ku hênû evan însana heq dane pîreka. Hê heta dihopêrek evan însana li van welat û bajara pîrek dişewitandin. Şewitandin. Ev heqê ku zêde dane pîreka ne ku ji ber ku yanî heq dine wanekê. Ji ber ku zulm û te'deyî li zemanê derbasbûyî de li wan hate kirin guya wî gunhê xwe efû dikin. Weke bêjin uzrê xwe dixwazin. Me ew qas te'dil we kir, ha ji te re ev, ev jî ev jî serê. Ev jî serê. Lê belê ewan te'deyî û zulma ku zemanê berê kirin, ti ti av wa paqij nake. Ti av wa paqij nake. Ew te'deya piyekê kirin. Ew te'deyê we piyekê kirin. Tê ev fîrmasî heye. Ev serê resmê sêvekê heye ku yekî gez kiriye wisa. Şûna gezê heye. Hûn zanin ew çi ye? Ew sûcê pîrekê nîşan dide. Yanî ewil cara yekemîn pîrekê ji wê sêvê xwariye. Tamam. Ji ber wê yekê temamê pîrekê dinyayê uğursuz. Her însanê ku tê dinyayê wê gunehê tê dinyayê. Û dema ku têrî hûn zanin dema ku dînê wan de zarokê ku têne dinyayê we waftîs dikin, waftîs. Diçine dêrê wanekê bi avekê dişon. Tam bi avekê dişon, bi wê avê wanekê ji wan gunehê wa dişon. Zaroka ku hatiye nû hatiye dinya tu çawa hatiye wînakê tu sûcdar dikî wisa. He? Kamê Evan însanê ha bi vî şekilî tehdeyî pîrek kamê Rabbi çi qî qedir û qîmet dayê de. Pîrek Rabbi alemê cennet xiste binê piyê wê de. El cennetu tehte aqdamil ummehat. Cennet xistiye binê pîr binê piyê pîreka. Îdî ev Qur'ana han va qas heqîqeta van mucizeyan ke teveka nîşanî me dide. Îdî evan însanê ku haşa Qur'anê bawer nakin. Evan însanê ku dibêjin Qur'an haşa ji te bêjim xeberdana Muhammed aleyhîsselatu wesselam e. Wî ji serê xwe bi xwe ji xwe re edilandiye. Însanekî xwendina wî, nivîsandina wî tune be, ummî be. Vê vê mesela ilmî ku vêga me me got qesikê dî mesela Enkebûtê. Gelo vê mesela ilmî ku hê piştî 1400 çiqas kusûr sal ku ilm hê nû tespît kiriye. Ew ê çawa zanibe? Ev kîtaba ku ji tavê bigire ji erş û ferş, erd û asîman tevvekî behs dike. Bi sada meseleyê ilmî ku hê nû ilmê ilmê îro tespît kiriye tevî dibêje çawa ji ber xwe ve bizanibe? Çawa ji ber xwe ve bizanibe? Mimkun e. Mimkun e ku ev însanê han van bizanibe. Misoger na. Îdî ev Quran Qurana Xweda, kîtaba Xweda. Ku qedir daye erd, qedir daye asîmana, qedir daye mekana, memleketa, însana, zemana. Ev Qur'ana han di vê şeva han de, şeva Leyletul Qedrê de nazil bûye. Elhamdulillah, hemd ji wî Rabbê alemê re be ku ev Qur'an ji me re şandiye. Me kire mensûbê vê Qur'anê, me kire mensûbê wê wî pêxemberê ku bi vê Qur'anê re hat îşan me kiriye mensûbê wê nake elhamdulillah. Îdî ev xisûsen şeva Leyletul Qedrê şeva Qur'anê ye. Şeva Qur'anê ye. Lazim e em Qur'anê em bixwînin, em bixwînin û ya muhîm jî em Qur'anê fêm bikin. Yanî îro mesela me yê girîng ya muhîm gelî temaşevan hêja fêmkirina Qur'anê. Em li ser vê bixebitin. Em ê Qur'anê çawa fêm bikin? Û di tarîxê de ti zeman weke vî zemanî ku hêsan e fehmkirina Qur'anê nehatî. Beriya vê ji te re bêjim çiqas sal ne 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 dûr ne dûr yanî. Te dît îro mesela medreseyê me û medreseyê me yê zimanê erebî dersa wê didin mesela me ne hînkirina zimanê erebî. Ez ê çima zimanê erebî bikim? Eger ku mesele ziman be ez ê herim zimanê îngilîzî hîn bikim. Em ji bo ku em kelamê Rebbê xwe em fêm bikin em zimanê erebî dikin. Te dît medresa de seydayê me gotin ilmê alet. Alet e ev. Wasîte ye ji bo çi? Ji bo ku em Quranê û sunneta pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam em fêm. Ji ber çi ez ê 10 sal ez ê bibime zimanê erebî? Ji bo çi? Ji bo çi? Eger meqseda min hînkirin be ez wî zimanê hîn nakim. Ez ê wextê xwe ji zimanekê derbas bikim. Û mixabin îro hinek seydayê me ez tême destê wan ekê bera min bibihurin. 10 sala sax wî ilmê dersa erebî didine wanekê û pê re ti kitabeke tefsîrê, hedîsê, şerîetê nadine wanek ez li qarşî vê me jî. Înan bikin min zemanekî ez ê wisa xort bûm. Yekî îcaze standibû. Hat wisa min pê re xeberek xeber ez însanek bûm feqîr bûm cahil bûm yanî. Min pê re xeber da nîv saetî saetekî me xeber da ji ber ayetek ji min re nexwend. Ayetek ya ayetek. Ev çi ye? Eger mesela erebî ez wî erebî naxwazim. Pê re jî lazim e em ew ilmê ku em dixwînin pê tefsîrê, hedîsê û alimê İslamê kitêbayê esrî em va jî va de bidine xwendin ufqa wa vebe wisa. 10 sal di wê medreseyê de ji dinyayê bêxeber in. Çi ye ev? İnsanê alim çawa ku ilmê İslamî, ilmê dînî dunyewî tevî gerek bad. Xem weke Bediüzzaman. Bediüzzaman tê ilmê fennê jî xwendibû. Fennê jî xwendibû. Lazim e yanî tê em di perê me di perê me hebin. Di baskê me hebin. Ilmê dînî jî dunyewî jî gerek insanê me alimê me ji dunyayê xebera we hebin. Ji mesela Müslümana İslam çi ye? Yani mesela bi tenê nema xwendina kitabekê tenê. Çünkü alim rêzan in, rêber in. Gereke ji xelqê xwe, insanê xwe re her çi karibin bêjin, heyewaneke ji wan hebe. Ji bo vê yekê lazim e bêjin. Îdî medresa de me ev ilmê erebî me seydayê me dane xwendin, insanê me hîn dikirin ji bo xatirê ku Qur'anê fêm bikin. Hemen Kur'an. Ji ber tercüme mercüme tune bûn. Îca îro telefona xwe derdixî bi temamê zimana. Kîjan ayet, kîjan ew tu bixwazî dikarî hîn bikî. Hemen çiqas hêsan bûye. Tê weke ev sebetê diyê me bû sebet, sebet. Tu ba sebetoka de işte diyê me gûz dixistine de û bastîq û helîl û benî te tebêjî miftet kir. Îca ku çûyî balê tu giriyayî digot dayê ka işte ka benîkî ka gûzekî te derxist da te digot her. Tenê îşta ilm jî wişe di sindoqa de bû. Destê wê kilîtkirî bûn, ew kilît jî bi hinek insana re bûn. Kesekî re tune bû. Îca îro ew sebet şikestiye. Ew gûz û behîv û helîl û bastî û tev meydanê ne. Kî ji xwe re çixê bere bixwî. Elhamdülillah. Ew qas hêsan bûye. Ew wan alimê me mezin, wan alimê me ew mufessîr, muheddîs, tev. Îro mesela îro tefsîra hedîsa karê destê xwe de ew bikî. Êdî em xisûsen ji bo fêmkirina Qur'anê em bixebitin. Ha yanî qedrê vê şevahan jî bi vê ye. Vê ye. Yanî ji ber ku ev qed şevahanekê Qur'an qedir daye vê şevê. Îca eger em jî Qur'anê fêm bikin, em di heyata xwe tetbîq bikin, ew ê Rabbê alemê wî qedrê bide me jî înşallah. Dîsa şeva bi xêr be, Leyletul Qedra bi xêr be înşallah. Ez hêvîdar im ku hûn jî di duaya xwe de me ji bîr nekin înşallah. Ji me re jî dua bikin ji Mislimanê dinyayê re înşallah xisûsen di alema Îslamê de evan ji te re bêjim pirsgirêkê me ji bo çareser bibin. Evan însanê ku di temamê dinyayê de xisûsen ew birayê me, xwayê me got Kerîdîqî di zîndanê Amerîka de îro va nêzîkî 17 salî ye bê sûc û bê gune û di zîndanê welatê me de jî ewan birayê me yê girtî Misliman ku ew 28ê Sibata ku derba zemanê 1997 de şeşa de ku ji ber wan însanê zalimê xwedî nenasî neyarê Îslamê ku hatine girtin ji bo wan birayê me jî Misliman Misliman jî dua bikin û temamê dinyayê Mislimanê penaber, koçber, muhacir û ê girtî evan însanê Mislimanan teveka ji bo teva dua bikin înşallah. Înşallah em hêvîdar in ji bo vê şeva mubarek û dua tê de qebûlkirin Rabbê Alem duayê me jî û we jî qebûl bike înşallah. Ey temaşevanên hêja em dîsa hatin dawiya bernameke xwe yê dî heta bernameke din bi hev re bin bimînin di xweşî de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.